Kurd dibêjin carna zor zane û carna zêr zane. Belê. Ev çi bi wateyê tê? Seyda mamosta zêr perê mûf in. Carna hin tişta mû pê perê xwe dikarê bikê. Û mû pê perê xwe nekarê bikê zor eşîra mûf e. Mû pê eşîra xwe zorê dikê. Carna zêr zane, carna zor zane. Mena wê ev e. Belê, belê. Demek ne her carê ne her carê zêr zane û ne her carê zor zane. Mamosta yanî hin tişt hene zêr perê mûf in, malê mûf e. Hin tişta mû nika eşîra xwe bikê yanî eşîr zor e. Zor eşîr e yanî. Mû carna pê perê xwe nekarê bikê, mû pê eşîra xwe dikarê bikê. Tişta mû pê eşîra xwe nekarê bikê, mû pê zêrê xwe dikarê bikê, malê xwe. Belê. Wê manê. Belê baş.